Partiya Yekitiya Demokratik PYD ya wekî Partiya Desthilatdar Herêmên Rojavayê Kurdistanê tên askerin, ji bilî gojiyana sivîlan pêş bixe û hesan bike, her demekî kiryarên nû gojiyana wan zehmettir dike pêk tîne. Li vê barî û li gorî gotina jêderên xwecihî ji malpera basên nûz re, duh roja pêşemê geryanek leşkerî ya girêdayî Partiya Yekitiya Demokratik PYD û bi bahaneya nebûna ruxsetê pênc nivîzgehên guhertina pera, an jî firoşgehên sirafa li bajarê Qamişlo û wekî wan li bajarê Amûdê jî bi darê zorê girtin. Li gorî ragihandina heman jêderan ji basên nûz re, ew geryana leşkeriya PYD û tevlî nebûna ruxsetê li nivîzgehên hevalbendên wê ti astengî ji wan re peyda nekirin. Tê zanîn goberiya niha PYD û wekî mercekê bo wergirtina ruxseta vekirina nivîzgeha guhertina pera $5,000 li ser kesên go dixwestin wan nivîzgeha vekin sepand. Hêjayî gotinî ye go di dema go nirxê dolar di heyama dawî de li herema Cezîrê ji 500 lirê sûrî li hember dolarek Emerîkî daketiye 408 lira sûrî û ew yektara deyekê alîkariya neştecîyên herêmê dike, PYD nivîzgehên guhertina pera digire û ew yek rastî nerazîbûnê ji hêla welatiyan tê. Bi taybetî û li gorî tê zanîn gorêjeyek mezin ji xelkên herema Cezîrê Rojavayê Kurdistanê, pereyên xwe ji hêla mirovên xwe ji derveyî Sûriyê werdigirin ta jiyana xwinî zehmet derbas bikin.